Ev video ser medya civakî komên terorîst yên girêdayên Daişê û El-Qaîdê nîşan didin ku bi serbestî li herêmên gundewarên Burkina Faso digerin û êrişê hem sivîlan hem jî hêzên evlehiyê dikin. Pevçûnan bandor li milyon kesan kiriye. Ji bo Saido Savadogo ev tê wateya wendakirina ajalên wî û neçarbûna wî ku bireve bo Ouagadougou. Erê ajalên min hatin dizîn. Terorîst dora demjimêr sê yan çarê sibehê hatin. Ew ê rojê bi hejmareke mezin hatin û dora hezar pezên me birin û çûn. Piştî çend rojan dîsa vegeriyan bazarê û telefonên her kesî ji wan stend. Wê çaxê min biryar da ku biravim. Savadogo ne bi tenê ye. Bihayên goştî li bazarên Burkina Faso zêde dibin. Ji ber ku terorîst ajalan bi berfirehî didizin. Mihemedo Berî li Ouagadougou xwedanê bazara ajalan e. Ji ber bê ewlehiyê bihayê ajalan di 3 salên borî da zêde bûye. Gelek kes hatin kuştin û ajal jî hatin dizîn. 3 sal berê bihayê ajalan ji 300 heta 400 dolarî dest pê dikir. Lê îro bihayê wan ji 700 dolarî dest pê dike. Berê me zêdetir qazanc dikir, lê di van rojan da pir kêm e. Li gorî bernameya xwarinê ya cîhanê ya netewên yekgirtî, çend faktorên xirab dibe sedem ku bihayên xwarinê li bazarên seranserê herêmê bilind dibin. Di heman demê da bernameya xwarinê ya cîhanê dibêje 28 milyon kesan li Rojava û Afrikaya Navîn evlehiya xwarinê nîne. Dizîna ajalan ji aliyê komên terorîst ve tenê faktorek biçûk e. Li gorî bernameya xwarinê ya cîhanê, sedemên sereke yên bilindbûna bihayê li Burkina Faso daxwazek zêde ya welatên cîranin bu xwarinên ku lêre têt berhem înan. There's a high demand in the region. Duwarê bazarê de daxwazeke bilind li herêmê heye. Ya din jî nakokî ye helbet. Ev nakokî ziyanê li berhemdanê dike. Tê çawa karibe piştrast bike ku bazar li Burkina Faso vekirî bimînin. Ya sêyem jî bandora aborî ya Covid-19 ye. Bernameya xwarinê ya cîhanê her wiha dibêje li Burkina Faso, Malî û Nîjerê birsîbûn dikare ti mehên pêşiya me da ji sedî 5 zêde bibe. Ku ji 5.5 milyonî bibe zêdetirî 8 milyon. Ti krîzek dijwar ya bê evlehiya xwarinê da. Zêdetirî 2.5 milyonên xelkê Sahelê ku ji ber pevçûnan koçber bûne wekî Somalî, Savadogo bi taybetî ti metirsiyê dane. Xelkî pêşwaziya me kir. Em hewandîne ve supaz bû Xwedê. Pirsgirêka me ne tenê xwarin û vexwarina, harîkariya me tenê ji netewên yekgirtî dihê. Wan harîkariya xaniyan û xwarinê bû me kirine. Di vê navberê da bernameya xwarinê ya cîhanê dibêje ku ev de neçar bin ku rêjeyên bu harîkariya kesên ku ji ber pevçûnan koçber bûyî qut bike. Heke ev tu demek nêzik da harîkariya darayî ya zêde wernegirin.